Di bangeşeya hilbijartinan de beşek ji kandîdên desthilatê parekê yekcar mezin mezaxtiye. Ji bo hindê riyê xwe li ber xelkê spî kin. Çalakvanek jî dibêjît mixabin em qeyran û derdeseriyên xwe ji bîr keyn û bariyê bi van mirovan bînîn. Ku li ser hisaba dahatê giştî dewlemend bûyne û parê miletî bangeşeya xwe dikin. Eva hey ne bi teswîra ye, bi rastî jî ne bi teswîra ye. Ser şare'a û teswîra û karebê bikêşine çiya û vî mesrefî û xelk di va zirûfa de û di va qeyrana de gele tiştekî zêde ye. Bes helbet vî rengî bi rê ve çîtin û bi vî rengî bi xwe ya bi xwe biriye serî. Çend rojekê dî heta nêzîkî întîxabata dibît dîsa dihol û zirna bînine ser şare'a û rêkên xelkê qet'e ken û ev hemî navî welatî de yî teyn. Bes mixabin, mixabin ev hinde sal e bi rastî qinînê xazê neşiya xelkê me hişyar ket, glopa karebê neşiya xelkê me hişyar ket, rib'e mûçe û nîv mûçeyî neşiya xelkê me hişyar ket, rondkêt zaroka neşiya xelkê me hişyar ket, qêrînê dan emra neşiyan xelkê me hişyar ket, ez nizanim ev xelkê dê çawa hişyar bît. Çalakvanek jî dibêjît ev cure kandîde ne kesên yasanas in û ne jî dilsozên miletî ne. Belku ji bo cêbecêkirina ecendayên hizbî û xwedewlemendkirinê diçine Bexda. Dengdan ne posterê du fîsê ye, ne dirûşmên birîsqedarê bêwata ye, ne soz û balênê bêmifa ye ser şaşe û TVyan e. Hizbperwerê vêrê neşid bibîte kurdperwer li wêrê. Bo çend mebesteka diçine parlemanî. Bo cêbecêkirin û peyrewkirina ecendayên hizba xwe, her dîsa jî bo xwe dewlemendkirinê ne kesê yasazan û yasaperês in ku bişên yasayekê di berjewendiya giştî de darêjin, ne kesanên dilsoz û netewî ne ku bibin da ku karên rasteqîne yên mafên gelê me, ne ew cisaret tê de bibine çavdêrê rasteqîne li ser kemûkurî û gendeliyat hête kirin. Diger rêzêt min bo kesanên baş dîsa dê bêjme ve, mifayê hindek ji van berbijêra tenê ew asine yê posterêt wan de, belkî hindek hejarên vî bajêrî ji wa asina mistefîd bin. Beşeka kandîdên desthilatê serpêçiyên diyar encam dayne bi şoste û rêkên xelkî jî girtîne. Piştî ku bajêrvaniya Duhokê jî agehdariya komîsyonê ji va zêdegaviyan kirî, rêveberê ofîsa Duhokê dibêjît me sê kandîd siza dayîne û pare jê wergirtiye. Paşan bersiva pirsyareka rojnamevanan da li dor kojmê parê jê hatiye wergirtin, dibêjît carê me hêjta diyar nekiriye. Gelek ji we tablot bine egerê hindê ku em neşên karê xwe bikên wekû karê baxça çi avdan bîtin. Çi sexbêrkirina wî giyayî bîtin yan darobarî bîtin. Ji be hindê me bi rêka komîsyonê daxwaza jê kirî ku harîkar bin digel me de di va du roja ewa tabloya ew ê danayne ser cihêt navendê cada û parka bêne rakirin eger ne em dê neçar bîne ku bajêrvanî bi vî kayê rabîn. Sê kandîd me yê siza dayîn bi şêweyeke fermî we xera me yê wan ji wan hatîne wergirtin we nevê sara xwe jî me ya dawe Bexda. Sê kandîd bûn. Ta êsta me tehdîd nekiriye lê ku ji me pêşbînî kirî ji 250 hezar heta milyonekê. Di demekî de ku karê parlemantara danana yasaya û çavdêriye li ser hikûmetê, lê beşeka kandîdên desthilatê li parêzgeha Duhokê hîç rêzgirtin û hizirekê bo yasayê nakin. Ev e ji bilî wê eziyeta digehînine xelkî û mezaxtina parê ji xizînên welatî. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.